فشارên Partiya Yekîtiya Demokratîk Pêdê û baskên wê yên leşkerî li ser endam û alîgirên partiyên din yên dûrî wê li devera Efrînê Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Ku ji bilî ferskirina baş û destdanînê li ser malên kesên ku ji deverê derketine. Gopiraniya wan endam û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ne her çend rojan girtin û revandin jî dike. Ku tenê xistina fişariyê li ser Partiya Navborî li gor ku ew partî dibêje. Ku duh li bajarê Efrînê Rojavayê Kurdistanê endamekî Komîteya Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji aliyê hêzên bi ser Partiya PYD ve hate revandin. Rêxistina Efrînê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro daxuyan yek belav kir û têde dida zanîn ku duh dem ji mêr dehê şevê li gundê Dêrsiwanê yê gundewarê bajarê Efrînê komeke çekdarê Nerû Nixumandî ku ji 4 otomobîlên leşkerî pêk dihat êrişî mala endamê partiya wan yê binavê Resul Osman kirin û mala wî pişkinîn kirin û kurê wî yê binavê Felmez Osman ku endamê Komîteya Herêmî ya partiya wan ê girtin û ber û cihekî ne naz vebirin. Her wiha çendê malên din li heman gundê navborî pişkinîn kirin. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya her wiha di daxuyaniya xwe de got ev cara sêyemîn e ku Felmez tê girtin û bangê li hemû hêzên Kurdî û Kurdistanî û rêxistinên navdaletî û mavperwerî kir ku dest werdanekî bike ta ku Felmez her wiha endamên wan yê binavên Ehmed Sîno û İdrîs Elo yên di zîndanên Partiya PYD de ne serbest berdin. Ev ne carayekê ye ku endam û alîgirên partiyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li herêma Efrînê û bi taybetî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji aliyên hêzên bi ser PYD ve têne revandin û girtin. Ku beriya niha jî bi dehan endam û kadroyên wê partiyê bi bihaneyên cor bi cor hatibûn girtin û hinek ji wan bi demên dirêj jî hatibûnê dadgehkirin û li gor wan jî sedemên girtina wan tenê ew e xistina fişarê li ser partiya wan.